إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. دماء الشهداء يجب أن تكون قطراتهم سقيا لشتات حقوقكم. Xala herî giring û navê herî giranbuha di nav zanayên ola Îslamê yên Kurdên Rojava ew e, Şêxê Şehîdan anko Şehîdê Şêx Mihemed Meşûq Xuznewî. Şêx Meşûqê Xuznewî kurê Şêx Ezzedîn ji dayikbûyê sala 1958 an li gundê Til Marûf li başûrê Qamişlo û ji ber ku kurê herî nêzîkî dilê babê xwe bû navê wî kir Meşûq. Doktor Mihemed Meşûq Xuznewî zanistiya şerîeta Îslamê di destpêkê de li ser destê bavê xwe fêr bûbû û piştre li peymangeha şerîetê ya bapîrê xwe li gundê xwe li tenişt xwendina xwe xwend û piştre xwendina xwe ya bilind li Şama paytexta Sûriyê û ji ber zîrekiya wî û ciyawaziya wî di nav xwendekaran de ji aliyê peymangeha zanistiyên olî li Şama paytexta Sûriyê hat şandin ji bo Medînel Munewwera li welatê Siûdiyê ku li wir mastera zanistiyên Îslamî wergirt, her wiha mastereke dî li welatê Lubnanê wergirt li ser lîkolînekê derbarî ewlehiya jiyanê di Îslamê de û piştre fêrnameya diktora li welatê Pakistanê wergirt. Ji bajarê Idlibê li Sûriyê ta bajarê Qamişlo, Şêxê Xiznewî pêşnivêjiya gelek mizgeftan û peymangehên şerîetê kir û navenda nûjenkirina sunne ya xwendina Îslamê li Qamişlo ava kir. Beşdarî di hejmareke kongir û sîmînaran li nava welat û derveyî wê kir û endamê hejmarek komît û komelgehan bû. Şêxê Şehîdan li ser hêla bav û kalên xwe yên navdar bi rê ket ku kar li ser rêzgarkirina mejî li gor şerîeta Îslamê dikir. Her wiha nûjenkirina olî û dûrxistina gumanan ya ku li dor mafan di Îslamê de rû didin bi taybet pirsa Kurdî. Her wiha gihandina pirsa Kurdî ji bo welatên derve û mêvandariya balyozên welatên Ewropa. Şêx Meşûqê Xiznewî kesayetiyeke neteweperest bû û vedixwend ji bo mikurhatinê bi netewa Kurdî weke duwem netewe li Sûriyê û beşdariya Kurdan di rêveberiya civakî de di hemû aliyên jiyanê de û mikurhatin bi ziman û rewşenbîriya Kurdî de. Baweriya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi Şêx Meşûq dihat û karîzmayek wî ya taybet hebû di nav Kurdan de, ji ber ku kar li ser yekîtiya rêzên Kurd dikir û ji hemû aliyên Kurdî ve nêzîk bû. Serbarî cihê wî yê ciyawaz di warên siyasî û rewşenbîrî û olî de. Şêxê Xiznewî raserî hejmarek astengiyan dihat ji aliyê rejêma Sûriyê ve û rêgirî li pêş derketina wî ji bo welatên derve dihat kirin. Ta dehê heyva pêncan sal 2005an ji aliyê endamên îstixbaratê bi navê Ewlehiya Asmanî ya rejêma Esed hat revandin û di yekê heyva şeşan de di heman salê de termê wî yê pîroz li goristaneke bajarê Dêra Zorê hat dîtin û şûna îşkenceyê li ser diyar bû û ew yek bû cihê şermezariyê ji aliyê milet ve. Di rêwresmên cenaze û bi xakspartina Şêxê Şehîdan Meşûqê Xiznewî, nîv milyon kesî ku bêhtiriya wan Kurd bûn beşdarî kirin û ta niha salane ew roj tê vejandin ji aliyê Kurdan ve ku Şêx Meşûq bû yek ji stêrên navdar yên Kurd di dîroka Kurdî de.